Silav roj baş, hevan hêvî dermû tev başin, nûçeyên deqeyên dawî hene, ana dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Ya herî giring ew e ku heyeteke eskerî ya Amerîkayên hal li Dêrhefrê ye, di nava şervanên YPG YPJ Qesedê de ye. Li wê derê em binêrin, ez çend fotoğrafene nîşanê we bidim. Fermandarên Qesedê Rolhat Efrîn, Çiya Kobanî bi eskerên Amerîkî re, bi fermandarên Amerîkî re li nava Dêrhefrê digerin, serdana şervanên Qesedê yên li wê derê dikin. Piştî ku şerê Helebê dest pê kiriye vir ve ev cara yekem e tiştekî bi vî şeklî çêdibe. Ev fotoğrafını heman mezin bikim. Ji we re nîşanê we bidim hevano. Bi vî şeklî deqekî a bi vî şeklî baştir e yan jî na. Deqekî. Kîjan bû sema Awsa jî baştir e. Tamam. Ve goterê. Hevano. Ev fotoğrafê nûne vana ev konvoya Amerîkî nal Dêrhefrê di nava şervanên YPG YPJ Qesedê de ye. Dîmen jî hene, dîmen jî nîşanê we bidim. Tivê fermandarên Qesedê. Yani ev jî moralekî hevano. Ez hema çend fotoğrafê din hene divê mijarê de nîşanê we bidim. Qekî. هي متكسر وبتتراكر جعليه هزن جقا امشي السرفن يعني السرفي اغايه متكسر وبتتراكر جعليه هزن هسد دام ابيا كابشتراكر كبراسي جي هزك امريكي يعني هزك كواليسيون ناف دولتي ج رقاية وبطيبت جي قندي مزرعة دركت جوفا كل دري بارقة إذن فيمانية ناف دولتي أبو جور بريكا ديو وبري فضايا دير حفرة وبر بمدتي لسربي آقاهية أمجي مجي قلت بنا الحيث بري فضاء وجروكي مسكنة وبر بطبقة فاماتن فايم لسري كنا أمي لفر لبند أوام بن كابنيرن براستي جيوي أو هيزا بي ودرباسي نافا دير حفر بي يانا وإذ خازم ديجي پشتراس بكم كو آگاهی وی که هیا که سپاه کی پایا بلند یک کوaliسیون ناف دولتی و بطیبت یه امریکی و بریا بالافر به دناوا در حفر داکه به لحطانی وکین یجی نیناجی نهاتیه دیار کرن او هزانا تن جبوی در حفر جبوی راوستاندنا شر یان جبوی چافدیریه یان جبوی کل بدره هنا کی روشه بشوپینن حتی وکی نهاتیه دیار کرن جو خواهم لبروه جبوی وین چه انا لپیکتنه کاوه بین و دناوا وی دره دناوا در حفر ده چه بکنه خلک به درجی لبنده کو اب هزن کواليسيون ناف دولتي دکاربن به و دستوردان کلوی شری بکن دکاربن افشار کنها ده به دره بدن راوستاندن هر دو الیانجی هنا پستراس نکریه کو صدم به حاصنا هزن کواليسيون ناف دولتي جبوی در حفر بطيبت چیه للگوری آگاهیان و اب هز به و درباسی ناوا در حفر به و حطانی نصیا صفر یاخذ نابری هزن حکومت سوری دا و دنابری هسه دیده لسر دریه در حصر یکو امجی وکو کانال حیش ده لسروی دریه بون و مروشاوی دری دیناران را Bi vî şeklî dîmenên bi fermandaran re hene hevano. Dîmenê pir xweş in. Sema wî jî nîşanê we bidim em derbasî nûçeyên din bibin. Ev jî tiştekî pir baş e. Pêşketinên girîng hene. Ez hema wisa nîşandim baştir e. Ev dîmenê jûr in. Ev wextê ku karwana eskerî ya Amerîkî diçe Dêrhefrê diçe nava şervanan. Ev jî fermandarên YPJ ne. Rohilat Efrîn li pêşî ye dimeşe. Ber bi eskerên Amerîkî ve dimeşe.
ev der hefre. Cî eniya şer e. Yani ev sê rojin li wê derê çeteyên dewleta Tirkiye bi yên Şamê re êrişê şervanên Qesedê dikin, êrişê qadên sivîl dikin, binesaziyên sivîl dikin. Hem postexane û hem firin ciyê nan çêdibe. Hema çi berwan keve ciyê binesaziyê xirab dikin ji bo ku millet mecbûr bikin wê derê derbikeve. Lê heta niha millet pir derneketiye ji wê derê. Li ser vê yekê rabûn Qesedê sûjbar jî kirin. Gotin tu pêşî li gel digirî ji bo derketinê. Lê Qesedê bersivek pir tund da dibêje em ji wê derê me pêşî li millet negirtiye. Tu niyetekî me ku em hukm li ser millet bikin vê gavê tune ye ji ber ku ême em di nava şer de ne. Di vê navberê de hevano em viya ser ekranê bihêlin ewsa deqekî. Ewsa. Niha Qesedê li ser meselekê din jî bersiv daye daxuyanî hikûmeta Sûriyê bang li endamên Qesedê dikin ji wê derê veqetin. Ne tenê milletê sivîl ji herêmê derbikeve, her wiha bixwe jî derbikevin ji wê derê. Lê li ser vê şervanên me dibê Qesedê ên Kurd, Ereb, Suryanî û yên din hêzeke netewî ê yekgirtîne li vê derê ne. Me di şerê li dijî terorê, di parastina sivîlan de me bixwînê soza xwe bi hev re daye û em bûne yek heta niha şervan, malbatê wan gorê vê axê ne di dilsoziya xwe de welatparêzin, di hilbijartina xwe de zelalin yani zanin çi dikin. Bingehên bi vî rengî yên bêhêvî wê bandorê li şervanê me neke tenê bibin sedema hevgirtinekê mezintir. Yani çi qas bangên bi vî şiklî werin em di nava xwe de yekgirtina xwe mezintir dikin. Di navbera gelê herêmê û kombûnekî de wisa kombûnekî xurt heye. Em li dora hev bûne yek. Vaya bi vî şiklî hevanna ka ez binêrim nûçeyên deqeyên dawî hebin ji we re pêşkêş bikim ji bo em derbasî hem meseleyê din bibin. Niha tamam. Nûçeyekî heye heqeten nehatiye piştrastkirin çi qas rast e nizanim. Hevalê me ê ku ji me re şandiye ez tenê bibêjim min piştrast nekiriye nûçeyê ji we re bêjim bandor li min kir ji ber vê ye dixwazim. Xwazî rast be. Xwazî rast be. Mustefa Herkî li gel 5000 şervanên Herkî û Sûrî ber bi sînorê Sûriyê ve diçin daxwaz dikin ku ev kesên sînor diparêzin yên Qesedê rê bidin wan ku derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. Tiştekî wisa heye tune ez nizanim ama nûçe heye ez tenê dibim tercümanê nûçeyê ji we re bêjim. Dibêje gotiye em di şer de başin em dixwazin derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. Tecrübeya me ya şer heye ev pêşmergeyê me hatine perwerdekirin wekî beşek ji hêzên pêşmergeyê beşdarî şerê li dijî Daişê bûye li Musulê, li Şengalê, Zûmarê, li Xaneqînê em dixwazin vê tecrübê li Rojavayê Kurdistanê jî bikarbînin di şerê li dijî van çeteyan de. Bixwasî 5000 şervan çûne ser sînor, ne çûne ser sînor ez ji we re bêjim min nûçe piştrast nekiriye tenê nûçeyekî bi vî şiklî heye kêfa min jê rahat xwazî rast be xwazî tiştekî wisa hebe. Îje wextê ku hûn bibêjin erê temam e. Wekî din îro hêzên koalîsyonê bi hinek eşîrên Ereban yên Derhefrê re ê Reqê re rûniştine li ser banga aramkirina rewşa herêmê. Di nava vê şandê de Bedran Çiya Kurd yek ji revebirên girîngê Rojavayê Kurdistanê ye di Komîsyona Karê Derve de ye bi tevî Rojlat Efrîn di nava vê şandê de ciyê xwe digirin. Bi êl û eşîrên Ereba re anha hevdîtin heye. Belkî hevdîtin bi dawî jî bûye. Lê niha xebat hene hevanno ji bo ku Rojavayê Kurdistanê nekeve nava şer, ji bo ku êl û eşîrên Ereb bikarbin di nava xwe de bi Kurdan re li hev bikin, bikarbin çareyekî bibînin ji bo ev çete vekişin ji qada eniya şerê li Dêrhefrê. Eger vekişin baş dibe, ji xwe İlham Ehmed jî dibêje heta dawî çi ji destê me tê
diqata diplomatik de em pek binen ji bo ku ev şer çê nebe. Şer çê bibe hem ji bo me nebaşe, ji bo me Kurda, hem ji bo Ereban, hem ji bo milletên din ên Sûriye û hem jî ji bo Tirkiye jî nebaşe. Yani 14 sala milletê me Sûriye em idî ji şer mehv bûne. Em westiyane. Me pir zulm, me pir êş dîtiye. Carekî din madem reyên diyalogê, reyên siyasî em nekevin vê meselê. Lê hin nûçeyên din hene nîşan didin ku dewleta Tirkiye zû bi zû ji Rojavayê Kurdistanê nahewe. Di vê mesela pêvajoyê de ji bo pêvajoya ku li Tirkiye hatiye destpêkirin bi ser bikeve, şertê wan ew e, ji xwe re weke xeta sor dibêjin, qesede divê çekan dayîne bi temamî entegrê pergala li Sûriyê bibe, entegrê artêşa îro ya wan çeteyan bibe. Ji bo wî pêvajo hinekî dixetimandinekî de ye hevanno, şertê ku dewleta Tirkiye datîne pêşiya Qesedê û pêşiya tevgera Kurd, şertê ku tevgera Kurd datîne pêşiya dewleta Tirkiye, ji hev pir cuda ne. Wateya ku tevgera Kurd li vê pêvajoyê bar dike û dewleta Tirk ji vê pêvajoyê çi hêvî dike, ew jî pir ji hev cuda ne. Ji ber vê hinekî zehmetî çê dibe ya rastî. Ez vî hema daxînim, ne meselê ye. Me got şandeya leşkerî Amerîkî çû Dêrhefrê, ez vî hema rakim ji vê derê. Tom Barak em binêrin ka çi dibêje. Tom Barak ew jî daxuyanî li ser daxuyaniyan dide. Îro fotoğrafekî wî heye li cem rayedarên dewleta Tirkiye, zê paşê nîşanê we bidim. Evê ku min daye ser manşetê, fotoğrafek gelek balkêş e. Ez ê paşê îzahata wî bikim ka mesele çi ye? Hêzên emperyal çi ye? Hêzên hegemon çi ye? Dewleta Tirkiye ku tim Kurdan sûcbar dike, ew çepkirên Tirk ku tim Kurdan sûcbar dikin dibêje, milletê Kurd, tevgera siyasî ya Kurd bi hêzên hegemon re, bi hêzên emperyalîst re di nava tifaqê de ye û em binêrin ka dewleta Tirkiye li ber hêzên hegemon çawa rûniştiye, çawa ew hêzên emperyal ji wan re dibêjin serserê xwe qebûl kirine. Çima ji xelkê re heye, çima ji me re tune ye. Hevanno, ez bînim bîra we binêrin. Tiştî ku ji bo xelkê rewa ye, çima em jê ditirsin, çima em xwe didin alî. Sebep çi ez nizanim. Hevkariya bi hêzên koalîsyonê re tiştekî meşrû ye. Hevkariya bi Amerîkiyan re meşrû ye. Yani tiştek ku dixwazim bibêjim, tiştek ku ji bo xelkê meşrû ye, çima ji bo me eyb e, çima ji bo me şerm e. Dewleta Tirkiye çima bi Amerîkiyan re rûdinê, ev hêzên hegemon, hêzên emperyal ku bi nav dike bi wan re rûdinê ser masê ji bo wan meşrû ye, çima ji bo me nemeşrû ye. İsrail diçe Azerbaycanê di mesela Qarabaxê de li hember Ermeniyan şer dikin. İsrail heta dawî destek dide wan, dide dewleta Tirkiye û Azerbaycanê di şerê li hember wan Ermeniyan de. Mağduriyetê pir ecêb çê dibe. Çima ji bo wan meşrû ye, çima ku Kurd dema behsa mafê xwe dikin, behsa hevkariya xwe dikin, behsa stratejiya xwe dikin, hevalbendiya bi hêzên derbarê, çima ji bo wan nerewa ye. Vaya divê merû dayîne aliyekî, merûviya dayîne aliyekî, vê mantiqê ji nava xwe derbixe. Ji bo me jî hevanno, tiştekî rewa ye, tiştekî meşrû ye, mafê me ye ku em bi hêzên navnetewî re bikevin nava tifaqê. Vaya divê em fehm bikin. Baş e? Eyba wî tune ye. Tom Barak ragihand ku ew ji bo kêmkirina alozyan, ji bo destpêkirina danûstandinan di navbera hikûmeta demkî ya Sûriye û hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê de di nava xebatan de ne, hatta dibêje em şev û roj dixebitin. Nûnerê taybetî Amerîkayê ji karûbarê Sûriye berpirsiyar Tom Barak li ser hesabê xwe X'ê daxuyaniyekî belav kiriye, balê dikişîne ser hewldanên dîplomatîk yên Washingtonê. Amerîka bi hemû aliyên li Sûriye re di nava pêwendiyekê nêzik de ye. Şev roj em dixebitin da ku pîleya germ û guriyê daxe, arê li ber zêdebûna alozyan bigire. Tom Barak armanca van hewldanên xwe jî eşkere kir. Vegera li ser danûstandinên tevlîbûna entegrasyonê, yani em dixwazin vegerin ser mijara entegrasyonê di navbera hikûmeta Sûriye û Qesedê de. Ev daxuyaniya Tom Barak di demekî de ye ku aloziyên li Dêrhefrê zêde bûne, kom û komikên çekdariyên hikûmeta Sûriye bi alîkariya dewleta Tirkiye li derdora Dêrhefrê û Meskenê bicih bûne û li ser xelkê sivîl, li ser şervanan topbaranê dikin. Qesedê ragihand ku li Dêrhefrê dronên dewleta Tirkiye pir baweyekê vekirî piştgiriyê dedin hikûmeta Şamê. Do hin fotoğraf jî hatin belavkirin hevanno, mîna ku eskerên dewleta Tirkiye rasterast ketibin nava şer,
Hın fotoğraf hebun, le fotoğrafın kev bun, yen nû bun, em nizanin, le askerên devleta Tirkiye bun. Ji xwe hebûna askerên devleta Tirkiye tune be jî hevanno ew çeteyên ku li Helebê êrişê Kurdan kirin, ew çeteyê ku dêr hefrê ana êrişê Kurdan dikin, dixwazin şer bidin destpêkirin. Girêdayî devleta Tirkiye ne. Daxuyaniyek jî ji Rûsya heye. Ya Rûsyayê jî yani dibêje em ne alîgirê şerin, em dixwazin mesele di nava diyalogê de bi aramî hal bibe dibêje Rûsya. Kî daxife berdevka Wezareta Karê Derve ya Rûsya Maria Zagarova di konferansekî de bersiv dide pirsên rojnamegeran wekî xelkî rojnamevanê me ê Kurd jî bawer dikim rojnamevanekî ji Rûdawê jî li wî derê pirsan jê dike li ser vê berdevka Wezareta Karê Derve ya Rûsya Maria bersiv dide dibêje tiştê ku li Helebê çêbûne em bi tuwa wê qebûl nakin ev êrişên li ser Kurdan e li taxê Helebê pêk hatine Rûsya nikare vê yekê qebûl bike em red dikin rêw rêbazên diyalogê baştir in. Kesekî din heye mixwast ez bi were parve bikim hevanno ew jî ev e deqekî dostê Kurdan hene yani em ne bi tenê ne Kurd ne bi tenê ne bi taybetî li Amerîkayê hem li Meclîsa Nûneran ya Amerîkayê û hem jî li Senatoyê û di nava derdora Donald Trump jî dostê me hene ê ku doza Kurd dişopînin heq didin mafê netewî heq didin Kurdan di mesela bi destxistina mafê netewî de ew heye. Deqekî ez hema dengê min tê we ne mesele ev e hevanno me behsa kî dikir behsa vîya dikir deqekî ez vîya bînim ser ekranê ev jî dostekî me ye Frank Pallon em hinek mi Kurdiyê wî jî nivîsandiye li ser Twitter'a xwe jî pavre kiriye Frank Pallon çi dibêje aviye dibêje endamê Meclîsa Nûneran ya Amerîkayê dibêje hêzên Sûriyê bi Tirkiye re êrişên Kurdan kirin em vê qebûl nakin ya balkêşe we hevanno niha kî derdikeve dibêje HTŞ êrişê Qesedê kir dewleta Tirkiye hebûna wê têda cih girtiye cih nagirtiye pir balê nakişine serê bi giranî rayedarên Ewropayê rayedarên Amerîkî pir behsa hebûna dewleta Tirkiye di vî şerê de nakin û behsa Kurdan jî nakin mîna ku Qesedê ji ser hîvê hatibe mîna ku nasnama wê nediyar be dibêjin lê ev camêr ev dostê me pir baweyekî vê kirî çi dibêje dibê hêzên Şamê bi alîkariya dewleta Tirkiye êrişê ser Kurdan kirine Kurd jî hevalbendê me ne zimanekî vekirî bikartîne tişta îngilîziye wî jî heye hûn dikarin bixwînin Frank Pallon endamê Meclîsa Nûneran ya Amerîkayê dibêje niha raporên pêbawer hene nîşan didin ku hêzên Sûriyê bi Tirkiye re li dijî hevalbendên me yên Kurd li Bakurê Sûriyê pêş vediçin ez ji ber vê agahiyê xemgînim tu êrişekê li ser van hêzên Kurdan nayê qebûl kirin Kurdan di têkbirina Daişê de roleke sereke lîst hîn jî hevalbendên sereke yên dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ne divê acîlen tavilê ev rageşî kêm bibe veya mühîm e hevanno wekî din ji xwe ya tiştekî din ez hema bikevim naberê ji we re bêjim çiqas rast e nerast e nizanim do êvarê ji me re gelek dîmen hatin ji we re bêjim
gelek dîmen hatin ji Kudirê ji Bakurê Kurdistanê. Ev dîmenê rêxistinkirin e, ev ciwan bi tena serê xwe tev digerin, tekîliya wan bi kîjan hêzan re heye, min tiştekî fehm nekir. Ya ez dinêrim di ajansê me de cî nagire, tamam mı? Ajansê me ê Bakurê Kurdistanê ê li va çi ye? We ji min re şandiye? Tamam, yani Rûhilat Efrîn bi fermandarê Qesedê re li Dêr Hefrê tamam. Ew min da tamam mesele ne hevan heval ji min re dinivîsînin. Baş e. Niha ev dîmenên ku ser ekranê dibînim min ji wan tiştekî fehm nekir. Binêrin. Ji Silopiyê bigire ji ji Hezexê heta Şirnax, Cizîr, Batman yani li herema Botanê bigiştî ciwan genç rabûne ser piya. Dronan bikartînin, ev bombe bikartînin, guleyên rastîn hene carna bikartînin. Dewleta Tirkiye mesela artêşa xwe xistiye nava hereketê eger ez wan fotoğrafan bibînim eger rast be felaket e yani. Artêş da ketiye kolanan. Yani mesela artêş çewa di kîjan şertan da dadkeve kolanan vaya memzanın. Di dema darbê de, di dema xirabkirina heşt navçe û bajarên me de artêşa Tirkiye da ket kolanan bi tank û topan êrişê bajarê me kir. Aniha ev devera ku hûn dibînin ez bawer dikim Batman e. Tişta min jî fehm nekir gelo ev ciwan bi serê xwe hereket dikin yan hêzekî tarî li pişt wan e yan ev ciwan heqeten di çarçova tevgera azadiya Kurd de xwe bi rêxistin dikin û dixwazin piştgirî bidin Rojavayê Kurdistanê tevgera wê. Waya min fehm nekiriye. Ji bo wî nikarim tiştek bêjim çi dibe bila bibe reaksiyonekî ye. Ama wextê ku ev reaksiyon bi zanebûn were derxistin bê pîlan bê proje were derxistin yani bayê vê reaksiyonê encamê xirab dikare were derbixe rast e. Yani em nikarin aniha kesekî teşwîq bikin ew hêz û quweta me jî tune ye. Êdî ew bixwe herkes bi xwe qirara xwe dide hevalino. Di derbarê Rojavayê Kurdistanê de nûçe hene ji min re tên niha hûn zanin di dema êrişa li ser di dema êrişa li ser Helebê de hevalino hema piraniya miletê me li heçar perçeyên Kurdistanê ji Ermenistanê bigire heta Kazakistanê li diasporayê li derveyê welat jî herkes bû yek piştgirî da şervanên me piştgirî da Kurdên me ê mağdûr veya temam e. Lê min dengê çend meleyan bihîst li Başûrê Kurdistanê ku li dijî şervanê me derdiketin. Min dengê çend meleyan bihîst ku yani hebûna Kurdan li Helebê rast nabînin. Nizanim yani reaksiyonekî hebû li hember şervanan. Îji aniha bi qasî ku ez pê hesiya me li Silêmaniyê millet êrişê meleyekî kiriye ku li dijî şervanên me gotinê nexweş bikaraniye. Êdî ez naxwazim ev hewa jî pir bilind bibe. Yani ev hewaya lînçê pir xirab e hevalino. Tiştekî pir pîs e. Lînç êrişekî komî ye, psikolojiyekî wî yê taybet heye. Mesela sê çar hevalê te êriş dikin ya, ew te da jî hewesekî çêdike tu jî êriş dikî. Veya hem ser medya civakî çêdibe û hem jî bawekî fîzîkî. Îja ew kesê mağdûr dikare perîşan bibe. Çima edî ew dibe edetekî. Ew dibe kolektif lînç yani kolektif êriş. Ew kültür divê di nava me da çênebe. Ama heye di nava karakterê mirovan e. Karakterê mirovan e. Merov xwe ji wan kültûra lînçiyê dûr bigire baş e. Rew û rêvazekî din bikarbîne. Yani ez bixwe melebe jî merov dikare bi şiklên rêbazên cuda merov bikarbîne li hember wî. Yani bigire pêra bax ve nizanim dewlê ve bike yani adaleta Kurd cezayekî maqûl lê bibire dişûna lînçê de. Lînç ez ne taraftarım. Yani êrişê me lê kirine.
Ama millet tjiye, millet tjiye, millet naxwaze li hember şervanê xwe heqaretekî bibîne. Yani ez nizanim. Em bidomînin nûçiyê xwe hevano. Li Îranê 3428 kes hatine kuştin heta niha duwan serhildanan de. Rêxistina mafê mirovan ya Îranê eşkere dike, İHR ragihand ku di nava sê rojan de hêzên ewlehiyê yên Îranê bi doşka bîksî êrişê xwepêşanderan kiriye, li çend deveran komkujî jî pêkaniye. Heta niha 3428 kes hatine kuştin li Rojhilatê Kurdistanê û li Îranê. Rêxistina mafê mirovan ya Îranê ku navenda wê li Norwêcê ye, di rapora xwe ya herî nû de eşkere dike, di rojên 8 heta 11 çile a îsal de hêzên ewlehiyê yên Îranê xelk rast li kolanan daye ber guleyan. Di raporê de hate gotin ku tiştê li Îran û Rojhilatê Kurdistanê heye, hukmê leşkerî ye, xwepêşander bawekî sîstematîk têne kuştin, zêdetirî 20,000 xwepêşander hatine desteserkirin heta niha, ev xeterî metirsiya cezayên tund bi taybetî îdam li ser beşekî mezin heye aniha li ser wan, lê em dizanin ku aniha hatiye rawestandin. Rêveberê Rêxistina Mafê Mirovan ya Îranê Mehmûd Emîrî Muqeddem dibêje, di vê civaka navnetewî Elî Xamaney rêveberên din ên ku sûç kirine li dijî xwepêşanderan sewqê dadgehê navnetewî bêreng kirin. Hevan nû em zanin ku Amerîkayê xwe amade kiribû êrişê ser Îranê bike. Ji xwe nûçiya wî jî me çê kiribû Donald Trump hem daxuyanî da hem jî saziyên cuda weke Reuters yan jî çapemeniyên din ê cîhanê. Eşkere kiribûn ku Amerîka dikare di nava 24 saatan de êrişê Îranê bike, ji xwe îşaretê wî jî hebûn. Lê İsraîlê bang li Amerîkayê kiriye gotiye vê demê sebep çi em nizanin êrişê xwe bide rawestandin. Yani projeyê xwe yê êrişê bide seknandin. Ne wexta wî ye. Veya gelo eleqa wî bi meseleya me ya Rojavayê Kurdistanê re heye. Dewleta Tirkiye ev çeteyên li Şamê behevra di nava planekê şer dane. Eleqa wî pê heye tune nizanim. Lê ev êrişa li Helebê bala me temamî da ser şerê li wê derê. Me Rojhilatê Kurdistanê hinek di sî de hîşt. Me nekarî em giraniyekî bidin ser wê derê. Mesela aniha eger rojava hinekî sakîn be, aram be, ez hêvî dikim îro di encama hevdîtinê li Derhefrê de çete vekişin, dewleta Tirkî jî vekişe, em bikaribin behsa Rojhilatê Kurdistanê bikin. Di derbarê pêvajoya li Bakurê Kurdistanê de nûçiyek heye, hevano, hûn zanin komîsyon rapor amade kiriye, aniha di nava amadekariyê de ye, rapor tam temam nebiye, lê di raporê de çi heye çi tune qismekî wî hate eşkere kirin, ez ji we re niha behs dikim. Wek terê. Tamam. Le Monde behsa Tirkiye dike, rojnameya Fransî. Niha rojnameyên Tirkiye behs nakin. Deqekî ez pêşî vîya nîşandim. Li Tirkiye erê binêrin. Em hinek li ser vê fotoğrafê biaxivin. Deqekî fotoğrafê ku ez ana nîşanê we didim, Ahmed El-Şara bi Wezareta Parastinê ya Tirkiye re rûniştiye. Ama awayê rûniştina wan hate nîqaş kirin herî zêde. Naveroka civînê nehate nîqaş kirin. Em zanin aniha dewleta Tirkiye bi çeteyên li Şamê re li hember Kurdan di nava şerekî de ne? Ne wisa? Nava vî şerê de hevanna? Ew em nîşandin? Tamam. Tom Barak yek ji wan aktorên girîng e ku qaşo li ser navê Amerîkayê tê diçe Sûriyê, lê em zanin mirovê dewleta Tirkiye de jî. Ev şer gelek Kurdê me, gelek însanê me, belkî ez jî yek ji wan im, em Tom Barak sûcbar dikin di avakirina zemîna şer de. Çima? Çünkü ji serî ve heta niha tenê provokasyon kiriye, tenê gotinên xirab ên neyînî gotiye di derbarê Rojava da, tenê helbesta Kurdan ew daxwazên Kurdan piçûk dîtiye,
daxwazên dewleta Tirkiye tim mezin û rewa nîşandaye. Biye sebep ku ev çeteyên li Şamê cesaret bigirin ji gotinên wî ji helwesta wî û biye sebebê êrişa li ser me. û yê ku lambeya kesk vê xistiye ji wan re jî ji bo ders bidin şervanên Kurda dîsa jî ew bixwe ye. Îja niha di çarçova vî şerê de ji ber ku ew ê dibêje şev û roj em di nava hevdîtinan de ne, anha çûye Enqerê, çûye cem wezîrê parastinê ê Tirkiye, awayê rûniştina wan hinekî bal kişand. Ya ku mijwara got hêzên emperyal ev e. Yani qesta Amerîkayê dikim li ser serê xwe qebûl kirine. Li tu devrekî dunyayê nayê dîtin wezîrê parastinê bi tevî karmendê xwe re, hevalê xwe re bikeve rêzê û ew kesê ku gazî kirine jî normal balyozê Amerîkayê ye. Yani balyozê Amerîkayê yê Tirkiyeyê. û şiklê ku ew lê rûniştiye, şiklê ku ew rêz bûne, mîna serokdewletekî ev însan pêşwazî kiribin nîşan dide. Îja ev pirse ye. Dewleta Tirkiye ji aliyê kê ve tê birêve birin? Gelo dewleta Tirkiye bi temamî teslîmê Amerîkayê bûye. Yani ev şiklê rûniştinê hate rexnekirin, hem jî ji aliyê CHP ve hat rexnekirin. Wezîrê parastinê ê Tirkiye Yaşar Güler, balyozê Amerîkayê yê li Enqerê, nûnerê taybetê Sûriyeyê jî her wiha tombarak li Enqerê pêşwazî kir. Niha awayê rûniştina wan ji aliyê CHP ve hat rexnekirin. Ev fotoğrafê ku hûn dîbînin li ser ekranê dibêje, CHP dibêje. Zirarê dide ciddiyeta dewleta me, ev resim, ev wêne nabêje em wekî hevin. Hatta tam berova jî dibêje em nel kileka hevin jî binêre. Dibêje tu serdestî, tu me bi rêva dibî, em de emrê te dane. Yani viya tiştekî wisa dibêje. Halbuki dibe em vê wênê qebûl nakin, çawa mümkün e wezîrê me parastinê li kileka hev rûnin û ew jî li ser kursiya jor tenê rûne. Hevano divê navberê de yani ev me eleqedar nake ji ber ku ême hevano em bi naveroka civînê re eleqedar dibin. Mixabin çapemeniya Tirkiye cih nade naveroka civînê ama em dikarin texmîn bikin. Vana çûne tekmîl didin hebûdû. Tekmîl çawa? Êrişa me ya Helebê çawa derbas bû, plan projeyê ku me çê kiribû gelo bi ser ket, bi ser neket. Ji Ewropê ve gelo em zêde bala raya giştiya cîhanê kişand, gelo em hinek navber bidin êrişê xwe. Ez dibêjim qey tombarak bi rayadarên dewleta Tirkiyeyê parastinê re qise dike ka em hinek navber bidin êrişê xwe. Ez bawer dikim sivê dûspê wê êriş bisekinin lê demborî. Heta kengê heta ku bikaribin ji Qesedê tavîzekî bigirin. Yan jî heremekî bidin vala kirin. Derdê wan niyeta wan ev e. Niha divê navberê de İsraîl jî hevano pêşveçûna xwe didomîne. Em pê dihezin ku li Sûriyê rêxistina çavdariya mafê mirovan stor di daxuyaniyekê de dibêje İsraîl pêşveçûna xwe ya li Sûriyê didomîne binpêkirina eşkere ya serweriya axa Sûriyeyê li ser malpera xwe ya fermî ragihandiye. İsraîl bi 8 wesayîtên xwe ve bi 3 tankê xwe ve ber bi gundewarê Quneyterê ve diçe. Ev her roj pêş dikeve. Ber bê Şamê ve jî diçin. Anha başûrê Sûriyê bi temamî di kontrola İsraîlê de ye. İsraîl û herema Durzî Swêda êdî bûne yek. Bê kontrol ji xwe re diçin tên tam berova jî hêzên Şamê ku îro êrişê ser Kurdan dikin lê derê nikarin tev bigerin, nikarin hereket bikin. Niha Ahmed Colanî hevano diçe Almanyê nerazîbûnekî pir ciddî heye. Ez vê jî dayînim ser ekranê bila millet bizane ben basa çi dikin. Alîkarê berdevkî hikûmeta Almanyê Sebastian Hiller ragihand ku Serokkomarê Sûriyeyê demkî Ahmed El-Şara wê rojê 19 çile li Berlînê ve Sebastian Hiller di civîna çapemeniya Berlînê de diyar kir ku Ahmed El-Şara roja sêşemiyê li ser vexwendina Serokwezîrê Almanyê Friedrich Merz çûye Almanyê. Yani ew biçe Almanyê, ew pêra bicive. Wekî din piştî hevdîtinê wê konferansekê hevpariya rojnamegeriyê were li darxistin.
Ahmed El-Şara piştî vê hevdîtinê wê li odeya pîşesazî û bazirganiyê Almanyê bi nûnerên şîrketên girîngên aboriyê Almanya re tevlî civîna masîya gilover bibe. Xuya ye Almanya wê biçe komkî pere bibe Sûriyê, fabrika li ser fabrikayan ve bikin, li wê derê heqdest gelekî erzan e, însanekî bi 100 euro dikare maaş bigire wê derê. Almanya aniha 3000 euro maaş dide însanekî, eger fabrikaya xwe bibe Sûriyê 100 euro maaş dide yekî. Hem ew heye, tabii ki eger ji bo fayda milletê Ereb be wê derê be ne problem e, dikare bike. Lê tişta ku me eleqedar dike, Almanya bi komî pere dide hikûmeta Şamê jî. Hikûmeta Şamê jî bi van pereyan çeteyan xwedî dike. Ji ber ku dewleta Şamê, dewleta Sûriye êdî ji ber ku neya me ye, me eleqedar nake. Sînor heye di navbera me Rêveberiya Xweser û Şamê de. Her hereketa Almanya êdî bandor li me dike. Ji ber ku bi cesereta ku ji wan digire êrişê me dikin. Niha hevan Wezîra Aboriyê Katrîna Reş û Wezîrê Karê Derve John Wadepool ew ê jî di civînê de amade bin. Wekî din Ahmed El-Şara di çarçoveyê hevdîtinê xwe de rast e ew ê biçe Walter Steinmeier jî bibîne, Serokkomarê Almanyayê. Niha vê rojê gelek çalakî hatine amadekirin. İnisiyatîfekî heye, belkî navenda û li Fransayê ez bawer dikim, roja 19 mehê ew ê însanan bînin cem hev, çi qas Kurd, Alman hene, ji niha ve di nava çalakiyan de ne. Sembolê xwe darve dikin, Ahmed El-Şara wekî terorîst pê nasê dikin, êrişa wana li ser Kurdên Helebê bi temamî şermezar dikin, dostên me yê Alman ê Ewropî di nava hereketê de ne, înisiyatîv qismekî bi alîkariya wan jî berfireh bîye. Ez dibêjim qey Ahmed El-Şara ji hatina xwe wê poşman bibe. Tabii armanca Almanyê ew e bikaribe hem di berdêla dayîna wan pereyan de qismekî mezin penaberên Sûriyeyî van koçberan vegerîne Sûriye. Yek ji armancan ew e. Baş e? Niha du nûçe hene dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Yek di Le Monde'ê de derketiye, yek jî T24'ê de. Nûçeya T24'ê de bahsa komisyonê dike hevan no. Komisyon erê deqekî niha komisyona çareseriyê hevan no raporekî çawa amade dike. Vaya mijara me ye aniha ez ji we re vêya pêşkêş bikim paşê ez cî bidim ew mijara ku di Le Monde'ê de hatiye nivîsandin. Tamam. Niha hûn zanin komisyona xuşk û biratiyê û çareseriyê navî çi dibe bila bibe, lê ev pêvajoyek ku em di nav de ne ji aliyê dewleta Tirkiye ve weke Tirkiyeya bê teror tê pênasêkirin, wisa hatiye binavkirin. Ez hema vê ji we re bêjim, êdî ez ditirsim wan nûçeyên ku wisa nişka ve tên ji min re ez hinek ji wan tirsim. Ne meselê ama hevalê min fehm dikin. Yani nûçeya ku wî rûyê hat pêşiya min bê hemdê min mixwend heqeten nexweş bûye ama. Yani nûçeyekî ji ber ku xwedî wateyeke siyasî bû nexweş bû ama normal dibe yani. Normal e dibe yani. Ya wî rojî jî mesela özgür polîtika di derheqê Sîpan Hemo de fermandarê Qesedê de tiştekî got. Paşê Sîpan Hemo derket got min reportajekî wisa nedaye, min tiştekî wisa negotiye. Yani tiştên wisa dem bi dem çê dibin. Mesela ê min ez çawa mümkün e tiştekî ne piştrast kirî ji we re pêşkêş bikim. Ama wisa nûçeyên deqeya dawî tê em dibêjin çavkaniyê wê em nizanin. Yani ne aydê min e. Nûçe hatiye nivîsandin belav biye ama ne aydê min e. Ez tenê navbenkarim tiştekî dibêjim lê min piştrast nekiriye. Ez nikarim telefon bikim. O El Cezîre tiştekî wisa heye tune. Ew hinek zehmet e. Îja ji bo me rû dibe qurbaniya hin nûçeyên derew. Heqeten lê ji qas destê me tê em ê bikarbin ji nav hev derbixin. Lê
Civînekî di navbera endamên fermandariyê giştiye Qesedê û fermandarên hêzên hevpemeniya navdewletî de li bajarokê Dêrhefrê bi dawî bû, civînekî çêbû. Yani ev rast e ne? Gava din me fotoğraf nîşan da nûçiyekî sedî sed rast e. Rohilat Efrîn û Jiya Kobanî endama fermandariyê giştiye Qesedê li gel fermandarên hêzên hevpemeniya navdewletî tevlî civînî bûne, civîn bi dawî bûne. Muhakkak li ser hin meseleyan li hev kirine. Ama li ser kîja mesele ez vî nizanim. Fotoğraf jî hene. Tamam. Ev nûçe di Ronahî TV de hatiye weşandin hevanno. Yani em çavkaniya xwe bibêjin. Baş e? Niha me behsa çi dikir? Ev komîsyon pêvajoya ku aniha li Tirkiye hatiye destpêkirin demekî dirêj e me behs nekiriye. Hema bibêjin du sê hefteyê me qet behs nekiriye. Çi bû, çi nebû. Komîsyon ew xwesa li hev civiya. Numan Kurtulmuş ew xwesa gazî xelkê kir. Anî cem hev heyetek şant İmraliyê bi Rêzer Abdullah Öcalan re dirêj hevdîtin pê çêkirin. Paşê anîn îftira li Öcalan kirin. Gotin wisa gotiye temamî vir û dere û derket. Komisyonê tiştî ku Öcalan gotiye nexist raporê. Di meclisê de pêşkeş nekir. Ya esasî veşart. Baş e? Ji xwe ev demekî dirêj e zextê li Öcalan dikin di derbarê Rojava de jî ji bo Qesedê çeka dayîne. Lê qasê ku em zanin Öcalan heta niha tu tavîz nedaye di mesela çekberdanê a Qesedê de tiştekî negotiye tu sozekî nedaye wan ji xwe qehra wan ew e. Hevan no. Niha pêvajo hatiye Kuderê em gihîştin Kuderê. Komîsyon civînê xwe xilas kir çû meclisê aniha CHP, MHP, AKP û Dem partiyên heçar partiyên mezin raporê xwe amade kirin pêşkêşî meclisê kirin. Ev heçar partî ser navê komîsyonê raporekî din hazir dikin weke pêşniyaz didin meclisê. Yani ji bo vê pêvajoyê kîjan qanûn werin guherandin. Tirkiye divê çawa tevgere, hikûmet çawa tevgere pêşniyazekî derdixin, ne biryare. Pêşniyazekî derdixin holê. Mesela kîjan qanûn biguhere dikare zêdetir pêşî li pêvajoyê veke. We goterê kîjan qanûn mesela derkeve. Nûçeya min di derbarê vê de ye di T24 de hatiye weşandin. Tê de divê rapora ku aniha wê were amadekirin hefta pêşiya me wê were eşkere kirin. Tê de du tiştên bingehîn tune ne. Tişta ku Kurd dixwazin, tişta ku tevgera azadiyê dixwaze tune ne. Çi ye? Mafê hêviyê ji bo Abdullah Öcalan. Mesela vaya tê de tune. Rapora ku tê de vaya nehewîne çawa dikare bersiv bide Kurdan? û tevgera Kurd çawa dikare qebûl bike? Ji ber ku şertê wan ê yekem ew e. Ji bo ku Kongreya PKK biryarên di Kongreya PKK de hatine girtin werin bicîhanîn. Ji bo ku xwefeshkirina PKK bi temamî bike ve meriyetê û çek werin danîn şertê yekem Öcalan dervabe. Were berdan. Tişta ku tê de tune mafê hêviyê divê raporê de cih nagire. Yani xeber wisa hatiye ji me ra. Serbestiya girtiyên Kurd. Hemû însanê ku ji dava Kurd û Kurdistanê hatine girtin di zindanê Tirkiye de ne ew serbest bi hatine berdan. Qanûnekî di derbarê wan de. Mesela ew jî tune ye. Edî Türk li gorî xwe jê re dibêjin afiya giştî, afiya siyasî û dibêjin düzenleme, qanûnî düzenleme dibêjin. Çi dibêjin edî problem o wan e. Ama tê de cih nagire. Yek. Ama gotina afiyê însan me qebûl nakin. Tiştekî tê de ye ku dikare bi temamê pêvajoyê bixetimîne ew jî mesela namegoya du tiştê de tune. Lê tiştekî tê de heye ku tamamen dikare bibe sebebê pêvajoya xetimandinê dewjimara bêjin çi ye. Ew jî xeta sor a Tirkiye. Tirkiye dibêje ew jî xeta min a sor e. Çi ye? Entegrasyona Qesedê. Yani heta ku Qesedê çeka daneyne li gorî daxwaza dewleta Tirkiye tev negere tu rêziknameyekî yasayê di derbarê pêvajoyê de nayê derxistin. Vaya xeta wana sor e. Yani vaya pêvajoyê dixetimîne li gorî min. Şîrova min e. Rapora Komisyona Parlamentoyê niha li ber temambûnê ye
nel gori daxwaza Kurdane têda şertê sereke yê rêxistinê cih nagire ew jî serbestiya Abdullah Öcalan e. Rapor ji bo serbestiya girtiyên ji doza Kurd û Kurdistanê jî tu tiştekî nagire nava xwe. Tu pêşniyazekî jî nake. Rayedarên AKP dibêjin berê ku qesede tevlî artêşa Sûriye bibe tu rêkeftinên qanûnî nayne kirin. Heta ku hêzên ewlehiyê yani artêşa Tirk, istihbarata Tirk MİT bêçekbûna hemî tevgerên Kurdan erê nekin yani nebêjin tamam me bi çav û serê xwe dîtiye ku hemî tevgerên Kurdan çekê xwe danîne temam biye. Heta ku ew erê nekin tu gavên qanûnî nayne avêtin. Raporê de wê wisa were gotin. Di raporê de tê pêşniyazkirin biryarên dadgeha mafê mirovan ya Avrupayê werin bi cîhanîn. Ew çi ye? Di serî de Selaheddîn Demirtaş, Kavala û kesên din ku di derheqê wan da biryara berdanê hatiye dayîn di jaliyê dadgeha mafê mirovan ya Avrupayê ve ew serbest werin berdan. Yani pêşniyazekî bi vî şeklî heye. Kesên dikevin ber biryarên dadgeha mafê mirovan ya Avrupayê ew dikarin pêk werin. Baş e? Tamam. Niha lê dîsa nakokî heye. Hevan çi ye nakokî? Dadgeha mafê mirovan ya Avrupayê çawa ku di derheqê Selaheddîn Demirtaş de biryara berdanê daye her wisa jî mafê hêviyê pêşniyaz kiriye. Yan jî şert daye ser dewleta Tirkiye. Ha, dewleta Tirkiye red kiriye û tiştekî dine. Ama normal eger dewlet bixwaze ji milletê xwe re dikare bêje ne di destê me daye em mecbûrin Öcalan berdin çünkü dadgeha mafê mirovan ya Avrupayê şertê mafê hêviyê daye pêş. Ez were bêjim ya Tirkiye red kiriye û tiştekî dine. Heqê Tirkiye heye red bike. Vaya yek me çi fehm kir? Di raporê de pêşniyaz tê kirin ku biryarên dadgeha mafê mirovan ya Avrupayê werin bi cîhanîn, pergala qayyûm bi dawî bibe, di qanûnên partiyên siyasî û qanûna hilbijartinê de hengûherin werin kirin. Çavkaniyê AKP jî îdia dikin ku di raporê de wê beşekî li ser demokratîkbûnê jî hebe. Lêbelê armanca esasî wê li ser pêvajoya çekdanîna PKK be, li ser entegrekirina wan ya nava civakê be. Demokrasî li ser meseleya demokrasî wê tiştekî hebe ama çi em nizanin? Kajmera dibe derman nabe derman. Demokrasiya ku dewleta Tirkiye bide Kurdan wê têda çi hebe? Beşa herî giringiya raporê jî ew e hemû guherîn û rêziknameyên qanûnî ancak piştî ku pêvajoya çekberdana PKK qediya divê were kirin. Ev pêşniyaz ya AKP, MHP û CHP ye. Pêşniyaza Dem Partiyê avêtina gavên qanûnî berê ku pêvajoya çekberdanê di raporê de were pêkanî. Tenê Dem Partî dibêje berê ku çek werin berdan, berê ku tiştê ku hûn dixwazin pêk were dibe hûn yasayan derbixin paşê çek werin berdan. Nakokiya wan ev e di nava rayedarên ewlehiya Tirk de di nava derdorên AKP de jî tê gotin bêçekirina rêxistinê temamkirina pêvajoyê li Sûriyê wekî xeta sor hatiye destnîşan kirin. Yani dibêje ceme nîqaş tune ev jî tê wê watê ku heta ku ev gav neyne temakirin yani tu gavên qanûnî nayne avêtin. Ez bar dikim hat fehm kirin. Bi vî şeklî hevanno rojên pir germ li pêşiya me ne. Eger şerê li Sûriyê bi dawî bibe, êrişên çeteyan ê li ser Kurdan bi dawî bibin, xuya ye di mesela pêvajoya li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê de jî em ê tengasiyên pir mezin bikişînin. Ne tevgera Kurd wê çekan berde, ne qesede wê çekan berde, ne jî dewleta Tirkiye wê Öcalan serbest berde. Awisa dixitime û dimîne û em ê jî ji xwe re temaşe bikin tiştekî ji destê me naye. û dewleta Tirkiye aniha ezmûnekî pir xirab derbas kir. Di mesela baweriyê de, pêbaweriyê de êdî baweriya milletê Kurd bi dewleta Tirkiye şikestiye. Ez nabêjim sedî nod û neh, sedî sed şikestiye. Tu ferdekî Kurd bawerî bi dewleta Tirkiye nayîne.
Yeku bavarî bi dewleta Tirkiye tînin ya tune ne mümküne. Yani bi vê mantıqê dewleta Tirkiye ew qasa êşek mezin bi me da jihîn ew îtîbara me ya li Kobanî ew îtîbara keç û xortên me ew keçên me ê leheng hemî xwast ser û bin bike. Yani bi hereketê wan ê li Efrînê hereketê wan ê li Helebê fiq nake Efrîn jî Helebê jî mesela goristana me ya Helebê ser û bin kirine hilweşandine goristanên me Efrînê jî wisa kiribûn. Wana yani karakterê wan wisa ye li gorî karakterê xwe tev dikerin hevan rizîbûnekî pir ciddî heye di nava civaka Tirkiyeyê rojnameya Fransî Le Monde balê dikişîne ser çeteyên sûç ên genç û cîwanan ku li bajarê mezin ên Tirkiye ana pêş ketine bi taybetî li Stenbolê her ku diçe bêtir êdî ev çete xuya dibin. Rojnameya Le Monde ya Fransî destnîşan dike ku ev komê ku em behs dikin komên çete ê mafyatîk li dora bazirganiya maddeyên hişber ên sentetîk hatine organize kirin yani narkotik. Ev insanê ku di nava van çeteyan de cih digirin emrê wan pir genç e. Dasta hema 20 sal ye emrê wan. Pir genç in. Wekî din jî hevano ev maqaleya ku hatiye nivîsandin di Le Monde'de balê dikişîne ser doza ku di nava raya giştî de weke doza Dalton tê zanîn ew jî bi mehane dom dike ji xwe û dawe. Di dozê de dibe bi tevahî 362 bersûc hatine mehkeme kirin. Temenê navînî yê van bersûcan 20 salî ye. Yani hinekî wan 30 salî bin hinekî wan jî 14-15 salî ne yani. Temenê wan ê navînî ê kêm zêde 20 e. Ji sisiyan yekî wan jî dibin emrê piçûk de ye. Ji 18 salî piçûktir e. Derdora pêncî çeteyên cuda li seran serê Tirkiye kar dikin anha. Hêjmara kesên ku di nava van çeteyan de cih digirin ev çeteyên mafyatîk ku maddeyên hişbir esrar eroîn tiştî wisa difiroşin 5000 kes hene. Li Bakurê Kurdistanê jî bi taybetî li metropolan hene yani li Tirkiye 5000 gencê me bi wan re dixebitin. Bifikirin. Em ketine çi halê. Zarokên ku mektebê xwe dibistanê xwe berdidin diçin tevlî wan dibin. Ev hêzên dewleta Tirkiye li Bakurê Kurdistanê cîwanê me dikişîne nevan meseleyên qirêj, hûşê pêş dixin, maddeyên hişbir bi zanebûn didin cîwanan. Carna hevano gencên me ê Bakurê Kurdistanê ev hêzên dewleta Tirkiye carnan di nava maddeyên kremê de jî dikarin bidin we. Mesela krema ku keçik jin li rûyê xwe didin ev madde carnan dixin nava wan jî. Dixin nava rûj ê jin li lêvê xwe didin. Nava wan de jî dikarin madde bixine û te ferî madde dikin. Tu krem li rûyê xwe didî roja din nava heftekî de tu dibînî ku daxwazekî tê cuda çê dibe. Hişê te tere, gêj dibî. Dewleta Tirkiye milletê me wisa ji wan krema tîne bi berdilekî pir erzan difiroşe te û tu fêr dibî. Merû hinekî baldar be ser va meseleya baş dibe. Li gorî daneyên fermî di 10 salên dawiyê de hêjmara zarokên ku tevlî sûç bûne ji 100,000 bilim biye 200,000 kesî. Du qat zêdetir biye. Hêjmara zarokên di zindanan de jî aniha derdora 4700 kes e. Rojname dibêje vaya 6 caran ji yê Fransayê zêdetir e. Yani li Fransayê çi qas însan hebin di hepsê de behsa zarokan dikin zarokên di zindanan de li Tirkiye 6 caran ji yê Fransayê zêdetir e. Di nava sala 2023-24 de zêdetirî 218,000 însan bi qasî nüfusa bajarekî bifikirana 218,000 zanî dike çiqa hêjmara temamê nüfusa Tirkiyên Qibrîsê. Tirkiyên Qibrîsê çi qas hene bi qasî hêjmara wan gencê me mekteb dibistan terikandine hatine ketine nava van îşê mafyatîk û dev ji van mektebê xwe berdane. Nevê jim ketine nava wan qet nebe 218,000 însan mektebê xwe berdane.
hemî neketine nebava înşan elbet. Naha temenê yani emrê bikaranîna madeyên hişbir çi qas da ketiye? Heta 14 salî. Heta zarokên 14 salî aniha madeyên hişbir bikartînin. Bana meselê me mühim in hevano em ê ji vir û pêve balê bikişînin ser van meseleyan jî. Eger tiştekî deqeya dawî awarte tune be ez xatir ji we dixwazim êvarê ez ê ji we re bernameyên taybet çê bikim. Aniha ez binêrim yekîtiya me ez binêrim meselê hevano deqekî artêşa Ereban Sûriyê gefên pêkanîna operasyonekî eskerî li herêma Dêrhefrê Rojavayê Çemê Firatê zêde kirine. Ê me got hevdîtin hene, ka em binêrin hevdîtin encam didin nadin. Eger hevdîtin encam nedin, ev dewleta Tirkiye bi rêya çetên xwe ew ê êriş bike. Bi temamî maye ser hevdîtinan. Tamam. Tiştekî pir awarte tune ez xatir ji we dixwazim bi hêviya rojên xweş azad çend saetê din em ê weşana zindî çê bikin. Dem baş.